Evdemeke behsa avakirina kutleyeke siyasî nû li Rojavayê Kurdistanê tê kirin. Têgotin wê kutleya nû ji 7 partiyan pêk be. Ku hinek ji wan di nav rêveberiya Xweser de cî digirin û hinek ji wan jî ji Encumena Niştimaniya Kurdî enekesê hatibûne dûrxistin. Her wiha jî ji hinek aliyên ku ji partiyê enekesê cuda bûbûn. Ji aliyê xwe ve enekesê vê kutleya ku behsa wê tê kirin weke pêlanekê wesif dike. Pîlan ji aliyê tevdemê û kesê got tevdem biryara xwe ji wan distî. Çi çêbûye an hat bêjin em terafê Sûsiya ne. Terafê Sûsiya tune, terafê Sûsiya ji bo têkçûna Encûmenê Niştimanî Kurdî ago esasî ago ewa îro roj hez dike fera bike, hez dike tefعîl bike, hez dike teezîz bike. Lê nûnerê Partiya Elwehdê li Hewlêrê ku yek ji wan her 7 partiyane dibêje ew qet qebûl nakin ku mihwerekî Kurdistanî wan weke kerteke fişarê lê dijî mihwerekî din bikarbîne. Ji ber vê yekê ew ê lê dijî avakirina vê kutleya siyem derkevin. Em werin kutlekê lê dijî kutlekê ji bo ecnîdê xas ji bo hinek nakokên hizbayetî û em bihêlin pirsa Kurdî li Sûriya bikeve di bazara da û muqayedê da êma em dijî vê karê wihana û me berê jî gotiye şer li Sûriyaya li ser Sûriyaya û Sûriya de ya êma em qet qebûl nakin gênc û xort û pirsa Kurdê me yê Sûrî bibe qurbana ecnîdên ji derve ew kî dibin bera bibin. Qazancê Kurda di vê yekê de ya dê yek helwistiya Kurda de ya çi yekîtî dibe, çi partî dibe, çi qendîl be gereke dextêl me bikin wek tevgera siyasiya Kurdî em tev de bi yek helwistê bin. Hin çavdêr dibêjin eger hat û ev kutla siyem hate avakirin wê demê ew kutle wê bibe aliyê dinyê lêvegera siyasî. Wata pêwîstiya tev demê bi danûstandinên bi enekesê re namîne û wê lêvegera siyasî bê enekesê kar bike. Her du alî wata Encumena Niştimaniya Kurdî û hin ji wa partiyên gotê gotin dê mihwereke nû ji wa bê avakirin. Li ser wê yekê yek nerînin ku avakirina mihwerekî nû pirsgirêkên tevgera siyasî li Rojavayê Kurdistanê çareser nake. Lê alostur û bêhtir dike. Rengên şer û Rûda û Hewlê.